Selam aleykum. Aleyküm selam. Selam bela devam belandî goşan gelekin. Diya pindî perandî ke bû mirovê mizgînî xeyrê tîne. Selam eva meke ser vê dorê. Diya biram bizivin nexweşî dihên serê me. Bûmo baş. Cuma da xeyre hîn zî zivrîn û hîn bixem. Emer ma bû meke ser dorê jî ji ber nem zivrîn. Rastî me got zarara me giş berhedê em zivirîn. Silêman ev karê hîn dikin ji karê şirkê ne. Erê emra bûm şê zarara mirovî biket. Silêman bizane hindî xweşî û nexweşiya bi destê Xwedê ye ne bi çi tayra ve girê daye. Erê emra te delîlek vê çendê heye? Silêman pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît men reddethu tiyara feqet eşrek. Cezakallahu xeyren. Ve iyyake. Ji ewan bîr û baweriyên xelet hatîne di nav Bisirmana de eve ye kesek dê bi rêkekê çit dê tayrikekê bînit, bimê yan qirê. Dê bêjit ez vê seferê nakim û dê ji vê rêkê zivirim ne ku bela û musîbet bêne serê min. Dê rabit çi ket dê tirs li dev peyda bit. Û eve bîr û bariyek xelet e kesek ji tayrikekê yan bimê bitirsit bo înana musîbeta. Eva henê şirkî ye çimkî hindîke dana musîbetan e û dana feydeyê ji dev Xwedê Teala ne ne ku ji dev vê bimê ye. Vêca mirovê bisirman demê tiştek wisa di nefsa wî de peyda bit, dê cîhadê li gel nefsa xwe kir vê hizra henê raket û piştî hîngê dê berdewam bi ser rêka xwe dê xwe hêlete bi hêviya Xwedê Teala ve ne ku dê ji bimê tirsit yan qirê.